Belê temaşevanên birêz li ser bicîkirina Qesedê û PYD'ê ji fermana Qindîlê re ku kiryarên îstîfzazî li ser sînorê bi Tirkiyê re bikin vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Tariq Emînakî siyasetmedar gotobêj dikim. Niha li Sîdî Arkê Mar Amedeyê bi xêr hatina te dikim birêz Tariq. Wekû te li raportê guhdar kir ji xwe Qindîl fermanda Qesedê û PYD'ê ku ji navçeyên sînorî li Rojavayê Kurdistanê xaka Tirkiyê bikin armanc. Ji doh ve çendîn gund yên sînorî hatine armanckirin. Yanî dema ku Qesedê û PYD'ê fermana Qendîl bi cî dikin, çi wate û şiroveyek jê tê kirin dest pê kir. Me di qenaetê min de berî em li ser PYD'ê û ev tiştê ku dike PYD'ê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê di nav me û Tirka de yanî Tirk em ji berê dizanin wek Kurd yanî ji min zû ezel de Kurd ne dostê Kurda ye, Kurd dijminê Kurda ye û gelek cara jî hewl daye ku çilo karibe qediya Kurdî ne tenê li Kurdistana Sûriya, li her çar perçeyê Kurdistanê binpêk bike. Lê em yanî meselen PYD'ê, Qesedê hiceta dixin destê Tirka de û Tirk bi wê hicetê Gelekî mirtah in. Yanî ji ber ji dewletê Ewropî û Amerîkî re yanî didin naskirin û yaxî em dibêjin li ser sînorê me ev meşakila dikin, ev me dikin armanc û Bahaneyan dixin destê Tirkê. Dixin bahaneyan dixin destê Tirka. Adî yanî meselen li viyalî sînor û li wiyalî sînor Kurd in. Yanî li wiyalî sînor jî Kurd in û li viyalî sînor jî Kurd in. Emeliyen yanî xuta girt nûşakê davê jî mexferek Tirka ya qereqolek Tirka û Tirk bi sarûxê xwe li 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 gundê Kurda dixe û mentiqa me Kurdî jî em zariyê mentiqê ne yanî ji ji dêrka Hemko bigir heta tu bigihê Serêkayê heta tu bigihê Efrînê mentiqe bi hev girêdayî. Yanî ew mentiqe giş dibe armanc û penaber dibe û dibe kevin bin metirsîkê dû xelk Qeleqek li cem wan çê dibe. Bi rastî jî ew ebeden tu muberrer jê re tune ile xizmeta Tirka dibe. Yani di di fetra derbas bû mesela mentiqa Zirganê, Tirteme, heta mentiqa Sefe. Ew mentiqe Tirka ji xwe kiribû armanc wê meselen PYD Baş birêz yani dema ku em bêjin Qesedê, PYD, baskên PKK li Rojavayê Kurdistanê topan arasteyî xaka Tirkiyê dikin. Ji xwe dema ku van topan arasteyî wan dikin di nava mal û milkên welatiyan de em bêjin van topan davêjin. Nerîna te yanî ji ber çi Qesedê û PYD'ê mal û milkên welatiyan dikin mertal? Armanca wan ji vê yekê çi ye? Ma çîro ma ne mal û milkê xelkê tev de yanî. Dixwazin ew navçe vala bibin ji Ew navçe vala dibin, xel penaber dibin, xel dikevin metirsiyê de û xasen ev çend salê dawîn di mentiqa Kurdî de yanî rewşek aborî gelek xerab hatiye. Zayed yanî meselen wek rêberî ji xwe bil esas mesela fetrak dû dirêj xelk di ezmak aborî de yî a nan de yî a avê de yî a mazotê de yî a benzînê de yî a yanî her malek yek û di do jêr lazim e bes li ser dora ev zayed îca tu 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 êrîşê dibi ser mexferek tirkî û tu tirk jî sarûxê xwe davêjin îca canibekî xerabtir çê dibî îca xelk kevin ber mertitirs îca xelk çi dike Yanî tiştek destî wî dinamîne ji xeynî gi bireve. Yanî mal û milkê xwe bihêle û bireve. Ev li canibekî. Canibê din yanî meselen Amerîkan mentiqê de Amerîkan bêdeng in. Bêdeng in çavê xwe ji mesaila digirin. Amerîkan tu rêkeftin û tu rêkeftinê siyasî emeliyen bi PYD'ê nekirin yanî. Em dibêjin ê me me rêkeftinek eskerî werkiribû em ji bo DAIŞ hatibûn. Zayed Amerîkan hinek bercewendiyê wê di mentiqê de hene. Rûs û Îran Rûs û Îran dixwazin mentiqê radestî rejîmê bikin. Yani el wek Ereb dibêjin el hal tên em Kurd rewşa me rewşek gelek lawaz e, gelek xerab e û di bin metirsiyê de ye. Taban em xuta vê dibêjin yanî wek Kurdperwerekî wek Ne ji bo ku em xelkê xwe bitirsînin, ne ji bo ku em ji moralê xelkê xwe kêm bikin. Na bil'ekis. Bes ev heqîqake divê em bêjin. Ev heqîqe. Di qenaatê min de PYD heger ekin. Birêz ne muşkile dema ku em bêjin van kiryarên îstifzazî radibe PYD û qesedê ji xwe wekû me got bi fermana Qendîl bi vî karî radibe yani biryar ne ji serê wê ye destê Qendîl de ye. Yani bi nerîna te çi çi tiştekî veşartî dide xuyakirin gelo nayê wateyê ku qesedê tu niyaz tu niyet li cem tune ku xwe ji Qendîl cuda bike? Dema ku Di qenaatê min nikare, nikare. Di qenaatê min nikare. Û ême ez dibêjim ez raya xwe dibêjim yanî Qendîl yanî saha me'rekawê ji ber hizbek Tirkiyê saha me'rekawê li Tirkiyê ne li nav Kurdê Sûriyê. Yanî heger saha xwe bibe me'reka Tirkî di qenaatê min de wê wê baştir be û belkî yanî heger meselen em yek din ez dibêjim. Yanî PYD heger ser bi ser xwe ser xwe baya ew rêkeftinê di nav wan û enekesê çi. Di nav wan û tevgera hereka Kurdî siyasî çêbû. Hewlêr, Hewlêr, Duhok. Ew çê bibaya îro em ê meselen wek Ferîq Emel Pevr bişuxiliyana, wek taqimekî diplomasî çi şeklê wê baya. Yanî wek em ê em ê em ê tev de rikabê sefînakê bana. Belkî Metirsî û xeter ana li ser mentiqa me kêmtir baye. Ji ber ana em di di wedeekî herî hesas û deqîq û herî lawaz derbas dibin yanî. Wedeyê mentiqî gelekî wedeyê devera kurdî gelekî nexweşî yanî. Bi taybetî ji xwe te behsa xirabûna rewşa navçeyên kurdî kir. Rewş niha gelekî metirsîdar e wekû te anî ziman. Ji xwe Wezîrê Berevaniya Tirkiyê got amadekariyên encamdana operasyonê ji nêzîkbûnê bi dawî bûye. Yanî egerek mezin heye ku dest bi operasyona xwe bike. Ji xwe beriya niha ji dema ku Tirkiyê gev dixwarin çi PYD'ê ba çi QSD'ê ba digot ew ê rûbirûbûyê operasyona Tirkî ya nû bibin. Bi nerîna te gelo bi vê siyasetê ev siyaseta ku niha girtiye ber bi armanckirina xaka Tirkiyê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê wê rûbirûbûyê vê operasyonê bibe? Muşkile ez zanim ku de yanî zêdeyek carekê min gotî. Yanî ana tewazina eskerî di nav Qesedê û Tirkî de tune ye. Heger tewazinek eskerî hebaya Tirkî di NATO de ye, Tirkî zat tersena eskeriyê ye. Taban ez wa dibêjim ne ber dîfaê ber dikim bes heqîqat em nikarin çavê xwe jê bigirin. Û Amerîkan jî wek ana ez dubare dikim yanî Amerîkan di mentiqê de yê ji bo du tişta dibêje ji bo DAIŞ û dibê ji bo hinek armancê ê baş ê me ev netîca siyasatê me şaş û xelat em mentiqa xwe vala dikin em xelkê xwe dixin bin metirsiyê de ê baş heta kengî yanî. Qenaatê min dê dibê em li xwe vegerin yanî PYD jî dibê xwe vegere û ev siyaseta ku ez dikim ne siyasetek ji mesleha devera Kurdî re. Birêz eger niha te jî te behs kir yanî eger em bêjin PYD, QSD, baskên PKK li Rojavayê Kurdistanê di van kiryarên xwe yê îstifzazî di berdewam bin di dirustkirina bahaneyan de bo Tirkiyê ku êrîşî navçeyên Kurdî yên ma bike. Sînaryoya pêşbînîkirî ji navçeyên Kurdî re çi ye? Eger rewş wiha bimîne, berê Rojavayê Kurdistanê yan jî çaranivîsa navçeyên Kurdî yên mayî wê çi be? Wê xerab wê çiro be, gelekî xerab be. Wê tiştekî ne baş, karîsakî yanî bi rastî jî ye. Yanî berî wê Efrîn, Navçeyên mayî jê werne yanî berî wê Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî me kişa bi çavê xwe dî û li ber çavayî bê çi tê dibe. Kesê çete ji ber ji xwe te dî Amerîkana û Ewropiya destê xwe ji ber îtîlafê û muaredê hêdî hêdî dikişîne bi muarede û îtîlaf ji xwe ketî destê Tirka de û ev xelkê gi ketin xelkê beyanî ê gi ketin Efrînê û Serêkanî û Girgî Spî me kişa bi çavê xwe dî bê çiqas tade li xelkê kirin û zehmetî xelkê kişandin ê penaber bûn ê ê hatin kuştin ê milk û malê wan çû ê xaniyê wan çû. Yanî çarenivîsa navçeyên Kurdiyên mayê heman çarenivîsa Rewşa Efrîn Serêkaniyê û Girê Heger em heger bi vî şeklî teamil bibe gelekî bin metirsiyê de ye. Belê. Û taban hêviya min ne ew e, me dixwest yanî îca xweziya jî tiştê nabe. Belê, zor spas ji bo mêvanê me siyasetmedar Birêz Tariq Qemînakî îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim. Zor spas li ser axaftinê te.